Roj baş ji we re. Dersa me ya îro cinavka vegerok e. Cinavka vegerok cinavkek bi serê xwe ye. Di kurmancî de cinavka vegerok hem ciyê navdêrên mê digre hem jî ciyê navdêrên nêr digre. Dîsa di kurmancî de cinavka vegerok şûna perjimar û şûna yekjimaran jî digre. Cinavka vegerok bi cinavkên kesane, cinavkên şanîdanê bi vexetandekan û bi daçekan re tê çêkirin. Bi cinavkên kesane re bi vî awayî tê çêkirin. Ez xwe, tu xwe, ew xwe, em xwe, hûn xwe, ew xwe. Di forma dûdiyan de bi daçekan re tê çêkirin. Ez bi xwe, tu bi xwe, ew bi xwe, em bi xwe, hûn bi xwe, ew bi xwe. Em niha mînakek ji lêkerek gerguhêz bidin pê ku wateya wî were fêmkirin. Lêkerek gerguhêz weku em bên kuştin. Ez xwe di ku jim dema niha bi daçekî re ez bi xwe di ku jim. Li vê dera van her du form di bêjeyê de ji hev cuda dibin. Di vî forma hanê de bi xwe xwe dikuje. Di vê dera de ez bi xwe dikujim. Di vira de xwe nakuje, lê tiştekî dikuje. Di vê dera de xwe dikuje. Her du form ji hev cuda ne. Tu xwe di ku jî, ew xwe di ku je, em xwe di ku jin, hûn xwe di ku jin, ew xwe di ku jin. Bi daçekan re jî wek vî forma hanê tê kişandin. Tu bi xwe di ku jî, ew bi xwe di ku je, em bi xwe di ku jin, hûn bi xwe di ku jin, ew bi xwe di ku jin. Eva forma hanê ji bo cinavkên kesane yên xerû ye. Bi vî awayî tê çêkirin.
Bi civakên kesane yên tewandî jî bi vî awayê. Min xwe min bi xwe te xwe wî wê xwe me xwe we xwe wan xwe li vê dera jî bi daçekan re te bi xwe wî wê bi xwe me bi xwe we bi xwe wan bi xwe gerem lêkera kuştinê bikşînin min bi xwe kuşt min xwe kuşt te xwe kuşt wî wê xwe kuşt me xwe kuşt we xwe kuşt wan xwe kuşt bi daçekê re min bi xwe kuşt te bi xwe kuşt wî wê bi xwe kuşt li vê dera jî wekû yên xerû di van her du formada jî dema borî ye di vrada jî wate wan dîsa cuda ye li vrada bi xwe xwe dikuje vrada jî yekî dikuje min xwe kuşt min bi xwe kuşt tiştekî kuşt li vra xwe dikuje di forma tewandî da jî bi vî awayê bi cinakên şanîdanê re jî bi vî awayê tê çêkirin cinakên şanîdanê yên xerû dûr û nêzek nîşan didin ev xwe ev bi xwe ew xwe ew bi xwe dîsa em lêkera kuştinê binivîsînin ev xwe dikuje ew xwe dikuje ev bi xwe dikuje û ew bi xwe dikuje di vê dera dîsa van her du forma jî hev cuda ne di vira yekî de xwe dikuje li vira jî tiştekî dikuje her du bêje wateya wan jî hev cuda ye lê dûr û nêzik nîşan dide
Cinavken şanitane yen tevan dişi bivi avaye. Evi xwe. Evi xwe. Evi xwe. Ewi xwe. Ewi xwe. Evan xwe. Evan xwe. Evi bıxı. Evi bıxı. Evi bıxı. Evi bıxı. Evan bıxı. Evan bıxı. Disam le kera kuştini bikini evi xwe kuşt. Jiber ku vana jî tewandine. Ewe xwe kuşt. Evi bixwe kuşt. Ewe bixwe kuşt. U ewan bixwe kuşt. Divederaj disa wate cudaya yek bukhoy dukuje ya dinji tishteki dukuje. E forma haneji weku vi formete çekirine vi khoy kuş vi khoy u vi bıxı. Uwe. Uwe xwe. Uwe. Ve. Ve bıxı. Ve ve xwe vi vi xwe vi bixwe. Dîsa lêkera kuştinê bikine vi vi xwe kuşt vi bixwe kuşt. Ev forma weku vi formê tê çêkirinê. Bi veqetandekan ra bi vî awayî tê çêkirin vîyê han xwe. Vêya han xwe. Wiye han xwe. Wiye
Wea han khwe vanen han khwe vanen han khwe be da çekan raji Viye han bıxwe. Veya han bıxwe. Viye han بخوا ويا هان بخوا وانن هان بخوا وانن هان وان این هم بخواه دیسا گرم لیکر ها کشتنی بنام سینن وی هم وی هم خواه کشت و ویه هان بخواه ویه هان خواه کشت ویه هان بخواه کشت دیسا به وقتانده کن را به وی آوائی تیچی کرن لی دوره دا Dva formi hane da a khwe, e khwe, in khwe, a bu khwe, e bu khwe, in bu khwe da şuna cinav ki ne bi navkiri digre. Ve ku an bejen a khwe, a khwe de koje. E khwe de koje. و این خواهد کجه این خواهد کجن واناجی وکو جناف کن کسانه یه خرو تینه کشاندن واناجی وک جناف کن خرونه و آ آ بخواه دو کجه ای بخواه دو کجه این بخواه دو کجه دوی داره دا تشتا گوته زانینه A me e e nire e ji pir jimare. Li berê a xwe dikuje nay zanînê kiye çiye. Û divrada ji dîsa
tişta ku dikuje nay zayine û çi ye û kî ye? Li belê lêkerên negerguhêz bi cinavka vegerok ra bi îr tewandî bi cinavkên kesaneyê tewandî û cinavkên şanîdanê tewandî nayên kişandinê. Wek mînak lêkera çûn. Gelem lêkera çûn wek ku kuştinê çê bikin bi cinavkên kesane, cinavkên şanîdan û vexetandekan re, ji ber ku bi cinavkên xerû û tewandî re cuda tê çêkirinê. Û di ê xerû da jî cinavka vegerok bi daçekan re tê çêkirinê. Me henekî berê gotibû ez xwe diçim nabe, lê bi daçekan re tê çêkirinê ez bi xwe. Ez bi xwe, tu bi xwe. Ew bi xwe, em bi xwe, hûn bi xwe, ew bi xwe. Ez bi xwe diçim, tu bi xwe diçî, ew bi xwe diçe, em bi xwe diçin, hûn bi xwe diçin, ew bi xwe diçin. Baya bi lêkera negerguhêz ra hat çêkirinê. Çûn lêkerek negerguhêz e. Li berê çûn bi cinavkên kesane yên tewandî ra nayê tewandin. Û dîsa di cinavkên şanîdanê yên tewandî vanane, bi vanane jî nayê tewandin. Û bi veqetandayê tewandî jî nayê tewandin. Sırf bi yên xerû re tê tewandin. Vana cinavkên şanîdanê xerûn e, vana veqetandekên, vana jî wek ku xerûn e. Û cinavkên û veqetandekên bi navkirî jî divra da wek şûna cinavkên ne bi navkirî girtine, vana jî xerûn e, bi vana re tê çêkirin. Wek mînak ji cinavkên şanîdanê, ev bi xwe. Me henekî berê got ev xwe, lê sırf bi cinavkê re nayê kişandin, bi daçekê re tê tewandin. Ev bi xwe û ew bi xwe. Ev bi xwe diçe. Ew bi xwe diçe.
Ev bixwe diçe, ew bixwe diçe. Dîsa bi veqetanda ra, bi veqetandekan ra, eva, eva han, eva han, bixwe. Ewa han bixwe. Evê han bixwe. Ewê han bixwe. Evin han bixwe. Evin han bixwe. Wana yek jimarin, wana pir jimarin. A me e nere enji pir jimarin. Eva han bixwe diçe. Ewa han bixwe diçe. Evê han bixwe diçe. Evê han bixwe diçe. Evê han bixwe diçe. Evên han bixwe diçin. Evên han bixwe diçin. Vana wek xerune en pir jimare. Wek wek u cinavken kesane yin xerutin kishandin. Evin han bukhwa diçin pir jimare. Belê dersa me ya îro li vira qediya bimîne nav xweşiyê da.